بردفکا دم پارتیه آیشا گل دوغان درباره گشتانین دروشوی ده لناوندا گشتی یا دم پارتیه جوینا چاپمنیه لدار خست. آیشا گل دوغان گوت شانده یاوان چل روشن نکاره با اوجلان را هفدیتنه بکه. Hoş geldiniz. Rojbaş, Dembaş, hum bu xeyratin. Berdevka Dem Partiye Ayşe Gül Doğan di derbarê nirxandinên ku li ser çarçoveya yasayê ya di ragihandina Tirkiyê di derdikeve û hevdîtinên li Îmraliyê daxuyaniyek da. Ayşe Gül Doğan da zanîn ku çil rojin şandeya Dem Partiyê ya Îmraliyê nikare bi Abdullah Öcalan re hevdîtinan pêk bîne û ha berdewam kir. Dibêjin pêşnûme ji birêz Öcalan re çûye û erê kiriye. Lê em ê vê çawa piştrast bikin. Şandeya me nikare hevdîtinê bike. Parêzer nikarin hevdîtinê bikin. Em ê çawa bizanibin ku birêz Öcalan ew pêşnûme qebûl kiriye. Ayşe Gül Doğan diyar kir ku qanûna çarçoveyî dê çi bibe hên nediyar e û ev yek anî ziman. Rêxistinê çekên xwe şewitandin. Divê pêvajoya çekdanînê misoger bibe û desthilat û partiyên siyasî jî li ser vê yekê rawestin. Dê çawa bêçekbûn misoger bibe. Bi demokratîk bûyîn û misogeriya hiqûqê pêkan e. Ji bo wê jî hewcedarî bi qanûna çarçoveyek berfireh heye. Birêz Öcalan jî di daxuyaniya 27 Sibatê de diyar kir ku hewcedarî bi qanûn heye. Ji bo wê jî qanûna bêçekkirinê divê neyê kategorîze kirin. Her wiha berdevka Dem Partiyê ragihand ku ji ber wan re nehatiye parvekirin ew nizanin ku di nava rapora qanûnê de çi heye û ji çend xalan pêk tê. Lê xuya ye mutabeqeteke dê çê bibe. Agahiyên pir şaş tên belav kirin. Weke Dem Partî ji bo ev pêvajo bikêje encamê û zemîna demokrasiyê bêxurtkirin bi hesasiyet tevgeriya. Lê mixabin di van deman de agahiyên nerast û iddiayên nayên qebûlkirin tên belav kirin. Lê rayedarên desthilatê li ber van agahiyan bêdengin. Li ser dema qanûna çarçoveyê mutabeqetek li hevkirinek heye. Ayşe Gül Doğan têkildarî li darxistina Kongreya Dem Partiyê ev agahî da. Wê Dem Partiyê piştî konferansên li bajaran, konferansên herêmî li dar bixin û piştre konferansa jinan di 20 û 21 Tebaxê de û konferansa mezin jî di 22 û 23 Tebaxê de were li darxistin. Piştîvan konferansan jî wê partiya me kongreya xwe ya mezin li dar bixe. Barış ve demokratik toplum sürecini anlatırken bu kapsamda bazı planlamalar yapacağımızı, meclis dahil her yerde ve her zeminde yasal düzenlemelerin bir an evvel hayata geçirilmesi için